Belê. Tu dikarî behsa ew strana xwe ya ku te li ser şerê birakujiyê û ew qedexekirina û şerê ew ne ew hinek. Ew 50 de min got strana min her sê aliya jî qedexe bû. Min got hewar ji dest evê jînê ji êş û jan û birînê ji vê çerxa ku çep gerha ku dîsan tazî û şîn e. Kirêt û 100,000 şerm e şehîd xwîna wî hê germ e. Serok û rêberên milet ku bûn tacir ji bo xwînê, dest çi erzan kirine xwîna sor, kefen û leş û term û gor. Serok û rêberên milet bi erzanî didin jînê. Dest pê kirin birakujî, da ku bi tenê rêber bijî, serokê dîn û bêmejî welat kirine gola xwînê. Û min ê got derd û kulê min zêde ye û taca milet pêşmerge ye û Kurdistanê yek parçe ye û serokê xema Kurd nexwe xulamê dijminê xwe ye. Min ê gotî û ez ji gotina xwe fedî nakim. Hemû jî ciya qedexe bû.